Me temaşevanên hêja grafîkek ji we re amade kiriye, hûn dibînin di vê grafîkê de em ê bêhtir behsa çi bikin, girîng e bêguman. Behsa xalên hevbeş û xalên nakok di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, û hikûmeta Şamê de bikin. Hûn li ser vîdeowo li pişt min dibînin. Xalên hevbeş çi ne? Yanî ka em destpêkê li ser xalên hevbeş dest pê bikin weke ku hûn dibînin yek her du alî li ser wê yekê hemfikir in yanî hem General Mezlûm Ebdî yan jî aliyên Kurdî hem jî hikûmeta şer e ku Sûriyê nayê perçekirin yanî Kurdan heta niha daxwaza wê yekê nekirine ku ew dixwazin Sûriyê perçe bikin. Ev xala hevbeş e di navbera Şamê û Qamişlo de ez hema bi kurtî vê bêjim yanî xalên hevbeş û Nakok di navbera Şamê û Qamîşlo de. Yek xaka Sûrî yek parçe ye. Me li ser vê li hev kir. Xala duyem ku her du alî li ser hem fikirin weke hev difikirin artêş yek e. Yanî hem HSD hem Şam dixwazin artêşeke yekgirtî ya Sûrî hebe. HSD negotiye ku ez dixwazim artêşeke cuda ava bikim. Xala din. Parastina dezgehên dewletê, her du alî jî dibêjin divê dezgehên dewletê karê xwe bikin, li navçeyên Rêveberiya Xweser jî nav dezgehên dewletê hebin. Rêveberiya Xweser vê yekê li dij dernakeve. Xala din ku her du alî li ser weke hev difikirin, şerê li dijî terorê. Yanî şerê li dijî terorê. Şerê li dijî DAIŞ'ê, şerê li dijî rêkxistinên terorîst hem Hêzên Sûriya Demokratîk wê yekê dixwaze hem jî Şam wê yekê dixwaze. Yanî bi hev re jî dibêjin em ê şerê li dijî terorê bikin. Ez werim ser xalên nakok belkî gelek ji we wê jî meraq bikin. Yek rengê hukimraniyê. Yanî Kurd û Şam li ser wê yekê heta niha negihîştine rêkeftinekê. Meselen HSD dixwaze hikûmeta Sû yan jî sîstema rêvebirina wî welatî ne navendî be, le merkezî be. Lê Şam jî heta niha li ser wê yekê îsrar dike ku divê Sûrî welatekî le welatekî merkezî be, navendî be weke berê yanî hemû tişt Şam biryarê bide. HSD, Kurd vê yekê qebûl nakin. Xala duyem nasnameya dewletê. Ev jî ji bo Kurdan gelekî giring e temaşevanên hêja. Piştî ku Esed reviya, şera hate ser hukum, heta niha jî em dibînin navê Sûriyê çi ye? El Cumhuriye El Erebî Sûriyê. Yanî Komara Erebî ya Sûrî. Kurd dibêjin divê navê dewletê were guhertin ji ber ku li Sûriyê ne tenê Ereb dimînin, pêkhateyên din jî hene. Piştî Ereban pêkhateya duyem Kurd in. Kurd ne Ereb in. Yanî heta niha xaleke nakok ya sereke di navbera HSD û hikûmeta Şamê de. Xala din tevlîkirina HSD ye ji bo nava artêşa yan jî Wezareta Berevaniya Sûriyê. HSD çi dibêje temaşevanê hêja? Dibêje min negotiye ez dixwazim artêşeke cuda bim di nava wî welatî de. Dibêje ez amade me bikevim nava Wezareta Berevaniya Sûriyê. Lê Fermandarê Giştî HSD eşkere got, got nerehet e. 100,000 şervan tu bixî nava Wezareta Berevaniya Sûrî. Yanî hêza ya jî ez bêjim artêşa herî profesyonel, herî rêk û pêk, rêkxistin kirî li Sûrî ne artêşa Sûrî ye. HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk e. HSD dibêje ez amade me bikevim nava Wezareta Berevaniya Sûrî. Lê bi taybetmendiya xwe. Ez ê li gora taybetmendiya xwe întegreyî Artêşa yan jî Wezareta Berevaniya Sûrî, ne Artêşa Sûrî, Wezareta Berevaniya Sûrî. Tiştekî din jî heye girîng e bêguman, parvekirina petrol û gazê yan jî samanên siruştî. Heta niha her du aliyan li ser wê yekê li hev nekirine ka wê çawa petrol û gaza ku li Rojavayê Kurdistanê derdikeve, Wê çawa were parvekirin yanî Şam û herêmên Rêveberiya Xweser wê çawa wê parve bikin? Heta niha li ser vê ti rêkeftinek tune ye. Ev bi kurtî çi bûn? Xalên nakok yên sereke yanî xalên nakok û xalên hevbeş di navbera Şamê û Qamişlo de min me tablo jî anî bira li ber çavên we me got zelal bibe. Şêrwan Yûsif berpirsê platforma De Facto li studyo mîvanê min e. Kek Şêrwan bi xêr hatî. Gelek spas de bi xêr. Tu ka ez ji vê dest pê bikim. Tu nû ji Swîsre hatiye. Li Cinêfê civînek hebû. Belê rast e. Ew civîn li ser çi bû? Li ser rewşa diyalogê bû. Yanê pêşketinên wê di navbera Hesedê û Şamê de. Yanê. Astengiyên li pêşiya vê diyalogê çi bûne? Çawa mirov dikare vê diyalogê pêş bixîne? Mekanîzmeya wê. Me ser wê yekê nîqaş kir bi rastî jî û bi tevlîbûna gelek welatan ji Yekîtiya Ewropa zêdeyê 15 welatan her wiha nûnerên Amerîka û Brîtanya jî tê de hazir bûn her wiha ên UN jî tê de hazir bûn. Me ser wê wan astengiyan nîqaş kir. Bi rastî jî astengiyên ku niha li pêşiya vê diyalogê derdikevin şîrovekirina têgîna diyalogê ye esas di vir de derdikeve. Îtîfaqa dehê Adarê ê wek Îtîfaqa Ebdî Şereh tê binavkirin yan jî Îtîfaqa dehê Adarê. Ev îtîfaq şaş tê fêmkirin. Hikûmetê berdewamiya we wisa fêm kir ku ev ne teslîm bibin. Şaş daye fêmkirin. Şaş daye fêmkirin. Di riya dezgehên xwe yê ragihandinê de li ser erdê yanê berdewamiya wê yan jî pêkanîna wê şaş da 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 şîrovekirin. Yanê wisa nîşan da ku Qesedê were teslîm bibe. Hema di yek rojê de hemû dezgehan saziyên xwe teslîm bike, artêşeke sedhezarî zêdetir were teslîm bibe û meselê Kurda jî dibêje em ê nîqaş bikin û wek Beşar Esed jî digot ku ew jî nesîcil Sûrî ne wek dibêjin. Lê di vir de Kurd û her wiha Qesedê Rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê garantiya dixwazin. Garantiyên çi? Garantiyên destûrî dixwazin. Belkî ji wê jî we jî niha di vê grafîka xwe de nîşan da ku yek ji xalên sereke şêwazê birêvebirina Sûriyeyê ye. Niha Kurd ne ne wê mafê xwe Şamê bixwazin. Niha Kurda mafê xwe standiye aliyê cografî de standine, xweseriya wan heye, rêveberiya wan heye, rêveberiya yani her tiştê wan yê xweser heye. Lê niha wê çawa bi navendê re bidin bistînin, mekanîzmaya vê divê were nîqaşkirin. Ya di esas de ev ev mijarna divê were nîqaşkirin. Tevlîbûna Qesedê, tevlîbûna Qesedê wê bi çi rengî be? Kîjan artêş? Nasnameya vê artêşê çi ye? Prensîpên wê çi ne? Pîvanên wê çi ne? Ev têgirîne nehatin şîrovekirin. Ji ber wê yekê ev proseyeke dirêj e. Ewropî agadarî vê yekê ne. Çawa? Ewropî agadarî wê wan pirsgirêkên ku di navbera Kurdan û Şamê de hene Bêguman agahdarî wê ne û ji ber wê yekê jî niha em dibînin ku civîn wê ji Şamê veguhêze biçe Li Parîsê, li Parîsê ev tişta wê were, ev astengiyê werin nîqaşkirin ji ber ku ev civîna herî dawiyê ya ya li Şamê tevî ku rêveberiya xwe ser nûnerên wê gotin civîneke erênî bû lê belê berdewamiya wê li Şamê wê encamên neyînî bi xwe re derbixîne. Divê di bin çavdêriyeke navdewletî de ev yek pêk were. Kê daxwaz kir ku ew civîn ji Şamê biçe Parîsê? Astengiyên ku li Şamê derketine bi xwe bijarteyên nû derxistin. Nîqaşên ku hatin kirin li Parîsê bi ji ber ku Fransa jî roleke wê ya navbênkar ya gelek erênî bi rastî jî heye û nêrîneke wê li şêwazê hikûmraniyê li Şamê heye. Ji ber wê yekê daxwaz hat kirin her wiha daxwaza Qesedê bû jî li aliyekî li dewleteke Bê alî be bi rastî jî û navdewletî be ku hizûra wê jî di Sûriyeyê de hebe. Ji ber wê kê Parîs hat hilbijartin di demek nêzî de dibe ku ev civîn were derxistin. Ev ev mijar wê avsengî were nîqaşkirin. Yanî Kurd niha wê bibin şirîkê dewletê ne ku di nav dewletê de bihelin wekû niha desthilata Şamê şîrove dike. Kurd divê bibin şirîk di avakirina artêşê de, di diyarkirina reng û mekanîzmaya hikûmraniyê de, di hemû hûrgiliyên wê de. Mesela heta niha bi qasî ku ez li helwestên Şamê dinêrim, şirîkî şirîktiya ku tu behs dikî, Şam wê amade be jê re? Niha Şam ne ne amade ye lê wek dibê rewşa li ser erdê cuda ye yanê. Niha Nikare dibêje em ê desthilatdariya xwe ser Sûriyê giştî bisepînin lê rastiya wê çi ye? Çi kir li ser li berava Sûriyeyê çi kir? Li Siweydayê çi kir? Li deverên din ên Sûriyeyê niha heta niha mesela ew grûpên girêdayî Tirkiyeyê Sultan Murad, Ehrar Şerqiye her wiha bi navê Cêşil Wetenî dihatin naskirin, Artêşa Niştîmanî heta niha wek kutle di nav artêşa Sûriyeyê de ne. Biryara wan heta niha ne Şamê ye, heta niha jî ji Tirkiyeyê tê. Heta niha taybetmendiya wan heye. Hîn jî li herêmên dagirkirî ne, li Serê Kaniyê ne, li Efrînê ne, li Helebê ne. Niha beşek jê hatiye Dêrezorê. Ew ne fermana xwe ne ne ji Şamê distînin. Em ê behsa Dêrezorê jî bikin. Werim ser civîna Parîsê diyar e kengî. Çêbibe ew civîn? Li gorî daxuyaniyan di demeke nêzîk de ye, divê beşdarbûneke navdewletî bihêz tê de hazir bibe, bi taybet jî di bin serpereştiya Amerîka, Brîtanya her wiha Fransa jî malovaniya wê dike. Ev mijar wê tê de werin nîqaşkirin li gorî agahiyên destê me de. Girîngiya wê ew e ku li ne li Şamê ye. Her wiha hat diyarkirin ku şîroveya Şamê û ev ev hemleya ser ragihandinê dijî Qesedê encam neanî. Her wiha hemû hewldanên Şamê ku çareseriyekê peyda bike encam neanî. Em bêjin şêwazê danûstandina bi Siweyde re komkujiyê kil û derê çêbûne berî wê jî li ber avê çêbûne û agahiyên ser derdikevin bêguman ev na digihên destê dewletên ku niha Sûriyê de hene dewletên cîhanî ku radîkalîzm gelek belav dibe niha li Sûriyeyê DAIŞî derdikevin niha DAIŞ li deverên din ên Sûriyeyê xwe birêxistin dike ji ber wê yekê jî ew hêza Şamê niha nîne ku Sûriyeyê giştî bi rê ve bibe û her wiha yanê hesabê navdewletî gelek tê de hene yanê mirov bêje para Tirkiye tê de heye, para Siûdiyê tê de heye, her wiha Brîtanyayê, Amerîkayê, Fransayê. Mijar ne ew e ku em bêjin hişmendiya Cebhet Nusra çi dixwaze lê çi naxwaze. Ji ber wê yekê Qesede di Sûriyê de Hêzeke hevsengiyê ye, pêwîstî gelek bi Qesedê re heye û niha çalakiyên li dijî DAIŞ'ê, Koalîsyona Navdewletî hîn jî bi Qesedê re dewam dike. Herî dawiyê li Dêrezorê çalakî pêk hatibûn li dijî DAIŞ'ê. Ji ber wê yekê yanê Divê Kurd bibin şirîkê vê tiştî. Ji ber ku hat xuyakirin hikûmeta hatiye çêkirin yek rengî ye û hemû pêkhate bê alî kirine. Werim ser mijara Dêrezorê. Te behsa Dêrezorê kir. Dêrezor aramî lê tune weke ku ez dibînim. Xeter li ser Dêrezorê heye. Xetera li ser Dêrezorê çi ye kak Şêrwan? Li Dêrezorê heta niha şaneyên DAIŞ'ê hîn jî hene û li gorî agahiyên herî dawiyê DAIŞ ji nû ve xwe birêxistin dike. Li gorî agahiyên ku me berhev kirine careke din min pereya niha meaşan jî dide DAIŞ ji bo ku endamên xwe yên berê careke din kom bike. Herî dawî me dîtin ku li gelek deveran li Reqa bû, li Dêrezorê bi Şedadê bû êrîş li ser Şervanên Qesedê de hat kirin. Yanî rewşeke tevlihev e. DAIŞ'iyên wê derê ne yan yên derve ne? Hîn jî li wê derê hene. DAIŞ'iyên herêmê ne yan DAIŞ'iyên xerîb in hatine wê derê? Ên rengoreng ne bi rastî jî rengoreng hene lê piranî li herêmê niha ên herêmî xwe birêxistin xwe birêxistin dikin û şaneyên wê gelek belav dibin. Pirsgirêkeke Dêrezûrê gelek Taybet heye rengê wê yê eşîrtî, herêmeke petrolê ye. Herêm dabeşkirî niha di navbera Qesedê û hikûmetê de. Hikûmet li ku derê kak Şêrwan biborîne ji bo ku temaşevanê me bizanibin. Niha dê em behsa parêzgeha Dêrezorê dikin. Li kî çemê Firat di nava Dêrezorê de derbas dibe ne? Qesedê Hêzên Sûriya Demokratîk li ku derê ne û hikûmeta Sûriyê li ku derê? Belê, rojavayî herêma yan jî Çemê Firatê di destê hikûmetê de ye ku bajarê Dêrezorê û gundewarên wê di nav de ne û her wiha li rojhilatî wê jî destê Qesedê ye ku niha sînor mirov dikare wek Çemê Firatê bi nav bike. Li vê derê gelek gund hene, gundên herî mezin wekû Baxoz, Şihêl, Bisêra ye. Ev ne bajarokên mezin in, her wiha heft gund jî hene ku ew jî weke herêmeke taybet tê tê binavkirin. Ev herêm niha di destê Qesedê de ne. Li gorî rastiyê erê divê niha eva girêdayî parêzgeha Dêrezorê bin. Lê belê ev herêm niha siberoja wê çawa tê nîqaşkirin? Wê siberoja Karmendên saziyên Rêveberiya Xweser bi çi rengî be, ewqas şervan di nav Qesedê de şehîd bûne, wê siberoja wan çi be? Niha hema xoraka vê herêmê teslîmî. Ew ê bike hikûmetê bike çê nabe. Cihê petrolê cihê petrolê di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ne yan di bin kontrola Hesedê de? Yanê 75% di bin kontrola Qesedê de ne û niha divê ji bo ev herêm girêdayî parêzgeha Dêrezorê bin mekanîzmayek niha were nîqaşkirin. Li ser ragihandina hikûmeta fermî em niha dibîsin ku wê Qesedê Dêrezorê teslîm bike. Mijar ne bi vê rengî wê proseyek ji Dêrezorê de dest pê bike. Ev proseya Dêrezorê jî wê bibe mînakek ji bo nenavendiya Sûriyeyê. Ji ber ku niha Dêrezorê bi çi rengî tevî ev proseyek wê dest pê bike. Prose bi çi rengî? Hêzên hikûmetê hemû ne hêzên medenî, sivîl yên dezgehên dewletê wê li wir kar bikin êdî? Yanê dibêjim bi vê rengî wê dest pê bike. Niha nîqaş li ser vê yekê ye. Lê şêwazê wê bi çi rengî be? Dîsa jî Şam vedigere, şîrove dike wê Dêrezor wê qesedê Dêrezorê teslîm bike. Ne bi vê rengî ye. Wê proseyek dest pê bike. Ev prose bi bi çi rengî ye? Wê karmendên li Dêrezorê bi çi şêwazî saziyên niha heyî wê bi çi şêwazî girêdayî parêzgehê bibin? Ewlehiya ewlekariya hundirîn asayîş li wê derê heye. Asayîş wê bi çi rengî li gorî Emin ama Sûriyê bibe. Hebûna Qesedê xweseriya wê çi ye? Ê ev mijar hemû cihê nîqaşê ne. Ev yek jî ez bawer im ê di civînên Parîsê de werin nîqaşkirin. Hûn dikarin nexşeya Dêrezorê bidin zehmet nebe? Ev e. Ew dibînî kak Şêrwan. Hinekî wê ekranê bîne vir. Ev ku derece? Ev çemê Firatê di ortê re derbas dibe di nava wê re. Belê, ew hemû çemê Firatê ye. Aliyê zer ji xwe herêma Hesedê ye û aliyê din jî ê hikûmetê ye. Erê, herî dawî yanê ev 2019 ev herêm bi giştî herî xala dawî Baxoz bû ji rêxistina DAIŞ a teror hate rizgarkirin û ev herêm weke yanî herêma Qesedê hat binavkirin, herêmên rizgarkirî hat binavkirin. Heft gund herî dawiyê li wê derê hebûn girêdayî Îranê bûn, Îranê û rejîma Sûriyê. Lê herî dawiyê piştî rûxandina rejîma Beşar Esed jî ew gund jî hatin rizgarkirin. Yanî niha em karin bêjin Rojhilatî Çemê Firatê bi temamî di destê Hêzên Sûriya Demokratîk de ye û niha gav bi gav ev herêm wê bi çi rengî di Sûriyeyê de hebe, çawa bibe şirîk niha ser vê niha tê nîqaşkirin. Ez dixwazim vê bêjim ku bi rastî jî şîroveya Şamê gelekî şaş e, hesabê ser erdê gelekî cuda ye. Niha wê ji Dêrezûrê de wê ev mijar were nîqaşkirin. Eger Dêrezûr bibe mifteyek û hikûmeta Sûrî niha xwe biguhere, dibe ku bibe mînakeke şirîkatiyê. Eger na wê nîşanên şer bi rastî jî derbikevin û ez bawer im jî Hêzên Sûriya Demokratîk jî niha hêzê herî bi xurt û bi bandor e di Sûriyeyê bi giştî de. Yanî artêşeke zêdeyî sedhezarî ye. Proseya ku di Dêrezûrê de dest pê bike jî ji bo ku saziyên Rojhilatî Çemê Firatê tevlî parêzgeha bibin wê li beramber wê divê gavên destûrî çêbibin yanê di aliyê guhertina destûra demkî de, di aliyê beşdarbûna Kurdan di nav parlamentoyê de, di aliyê beşdarbûna Kurdan di nav komîteya destûra daîmî de ev gav werin avêtin. Eger Şam dest pê neke vê guhertina niha çêneke ez bawer im wê Qesedê yek bost jî radestî hikûmetê neke. Di civîna Parîsê de ev mijar wê hemû werin gotûbêj. Wê ev astengî hemû werin nîqaşkirin bi taybet jî naskirina zimanê kurdî bi rengekî fermî. Lê zimanê kurdî ne wek ku ez nas dikim zimanekî di Sûriyeyê de heyî na bi sîstema perwerdeyê ya kurdî niha divê nîqaş yanê erêkirina hikûmeta Şamê li ser hebe û her wiha bi şêwazê nenavendîbûnê wê bi çi rengî be, asta wê heta ku derê be, ger wê bigihîne heta federaliyê yan jê kêmtir be, çiqasî kêmtir be ji ber ku yanê niha Şam qanûna 107 a rejîma berê dixe nîqaşê de, ew jî şêwazekî nenavendî ye lê şêwazekî kontrolkirinê ye bi rengekî din ji aliyê navendê ve ev bi yek carî ji aliyê rayedên Rojava ve em bêjin biryara navenda biryarê a Rojava nayê qebûlkirin û divê qanûneke nû ji bo nenavendîbûnê were bi pêşxistin. Ji aliyê şaredariya ve, ji aliyê parêzgehan ve, ji aliyê asayîşa hundirîn ve, ji aliyê beşdarbûna Qesedê ve. Yani ev hemû mijarên nîqaşê ne. Ez bawer im prose gelek dirêj e. Di îtîfaqa dehê Adarê de nîqaş hatibû kirin ku divê heta dawiya vê salê yanê ev îtîfaq pêk were xelas bibe. Lê ez bawer im wê hîn jî dirêj bike heta şeş meh zêdetir jî mumkîn e dirêj bike ji ber ku prose gelek dirêj e û hûrgiliyên wê gelek in. Gelekî spas Şêrwan Yûsif berpirsê platforma Defacto. Zor spas. Gelekî spas. Erabî.